biçne ser nûçeyekê ku ew jî avakirina partiyeke nû ya qonaxa avakirine ye Partiya Destpêka Nû. Barmanca ku bibe partiyeke navendiya Kurdî îro di prês konferansekê de li bajarê Stenbolê pêvajoya partîbûna xwe ragihand, deklarasyona xwe ji raya giştî re eşkere kir. Yek ji rêveberên Destpêka Nû di derbarê armancên partiya xwe de ji tora medyayî ya Rûdawê re got, armanca wana sereke ew e Pirsa Kurdan çareser bikin û statûyekê bi dest bixin vê partiyê bernameya xwe li ser bingeha azadiya nasnameya Kurdî daniye kesên weke Doktor Engîn Yilmaz, avahîsaz Enes Atîla Pay, parêzer Ramazan Tuncer û parêzer Mahmûd Koyuncu û hinek navên ku beriyan hat di nava gelek rêkxistinên sivîl de cî girtine jî hene. Enes Atîla Pay dibêje ji bo siyaseta Kurdî îro wan destpêkirina pêvajoya avakirina partiyeke nû ragihandiye û got jî ew ê destpêkê li gel damezrêner û rêveberan gotûbêjê bikin di nava xwe de piştî wê jî ew ê ji bo partiya xwe bi awayekî fermî serlêdanê bikin. Ew dixwazin partiyeke wiha ava bikin ku siyaseta wê navendî û girseyî be. Yekser em ê biçine cem yek ji rêveberên wê partiyê birêz Enes Atîla Pay û em ê jê bipirsin ka wê derbarê partiya xwe de ji me re çi bibêje. Dem baş birêz. Merhaba, dem baş. Belê, îro we deklarasyona xwe ragihand ji bo raya giştî pêvajoya partîbûnê ye yanî niha mirov nikare bibêje we partiya ava kiriye pêvajoyeke. Ev pêvajo wê çi qasî dirêj bike bi dîtina we dibe ku bi sala dirêj bike? Silav Hêvîdar xanım, silav ji bo te û temaşevanên Rûdawê. Serî de ez dixwazim derheq bûyera Bartinê çend peyva bêjim. Rehma Xwedê li ser ew kesên mirî bibe û em şifa xêrê dixwazin ji bo ew kesên birîndar. Hêvî dikin hejmara miriyan jî zêde nebe. A duyem rastî ez dixwazim rexneyekê li tora medya Rûdawê bikim ji ber ku îro mixabîn li civînê da me nûnerên Rûdawê nedîtin. Lê sedemeke wê heye birêz yanî li Bartinê ew teqîn çêbûbû tîma Rûdawê ew ê ku li Stenbolê bûn hemû neçarman çûne Bartinê heger na di planê de hebû em deklarasyona we jî bişopînin yanî ne bi me bestatiyekirin. Belê belê bêguman bêguman. Spas, gelek spas. Belê pirsa we cara duyê xêra xwe carin. Belê mi got ev pêvajo hûn dibêjin em ê hîna gotûbêjan bikin paşê em ê partiya xwe bi awayekî fermî ragihînin. Wê çi qasî dirêj bikin gotûbêjên we? Niha ev weqasî sê sal nî ve ev pêvajo devam dike. Sê sal beriya niha me 15-20 kesa li Diyarbekirê komxebatek çêkir. Li wê komxebatê da mijarên me ew bûn ku îro ka li siyaseta Kurdan da valahiyek heye antinê ye. Ger ev valahî hebe teqabûlê çi dike û bi çi şêvazê bê dije kirin. Li ser van mijara me du roja komxebatek çêkir. Encama vê komxebatê de ew bû ku belê valahiyek heye li siyaseta Kurdistana Bakur û divêt ev jî ev valahî bi şêvaza partiyê bê dije kirin û siyaseta wê jî siyaseteke navendî û partî jî bixwe bi partiyeke girseyî be. Piştî vê encamê sê sala me civînên şêwrê çêkirin weqasî 400 kesî re heya niha me hevdîtin çêkirin. Encama wan hevdîtina jî em hatine wê qonaxê ku divêt îdî em vê partiyê vê rêxistinê li hember raya giştî vê pêvajoyê bimeşînin. Îro me ev pêvajo dest pê kir. Yani me li hember raya giştî îdî bi şêvazek eşkere em ê vê meselê bimeşînin. Birêz Pay te behsa gelek civînan kir bi rastî hejmareke zêde ya civîna we kiriye heta hûn gihîştine vê qonaxê. We civînên xwe tev bi dizî dikirin gelo yanî çima kesek pê nehisiya hûn amadekariyeke wiha dikin. Hew me dît ji nuşkê ve hûn derketin meydanê. Belê ev wek stratejîk me eva wisa biryarda lewra
em dixwazin partiyeke girseyî ava bikin û siyaseta wî ji siyaseta navendî be. بله Ger mümkün nebe an jî rewşeke wiha pêdiviyeke wiha ku tune be ne hewceyek ku em dest bi karekî wiha bikin. Pêşî ev bi şêvazekî lêkolîner me got em bi gelên xwe û ew kesên siyasetmedar, kesên rewşenbirê siyasetê û navdarên vê siyasetê ra vê meselê binirxînin ka بله hewce heye an tune ye. Ji ber wê ne me demek me tişteke wiha kir. بله Lewra برز li از hember خوازم وی که جی بپرسم گلو فرقا و وان پارتیین کو هنه چیه تو دکاریج مره به چند گوتنان زلال بکی مثلا و جدابون اوش وان پارتیین دن چه بد سیاست ده belê. Cudahiya herî mezin ew e ku em dixwazin partiyeke navendî ava. Yani hemû cudahiyên olî, millî û fikrî li nav vê partiyê da dixwazin temsîliyetekê bikin. Yani بله partiyekî wek Sîvanê ava bikin û hemû çepkir, rastkir, muhafazakar û netebeperverên Kurd li nav vê partiyê de ciyê xwe bigirin. A yekem ev e. A duyem em dixwazin partiyeke girseyî ava bikin. Yani gel vê partiyê bi gelva bimeşînin û بله yasaya em dixwazin temsîliyeta Kurda bi temsîliyeta siyasî hin xurttir bi temsîliyetekê bikin. هون چه بای چاره Helbeten سرکرنا پرسا کردان چه پیشنیار دکن برز مثلا هون ستاتویه که هون دبیجن ام ستاتویه کهش کردارت خوازن ستاتویه که چاوا هونش کردارت خوازن şuxa mesela me sereke ew e em dixwazin vê kêşeya Kurda çareser bikin. Helbet keşet ne tenê pirsgirêka nasnameyê ye, pirsgirêkên civakî yê Kurdan jî hene. Em dixwazin bi şêvazeke total hem pirsgirêka nasnameyê hem jî pirsgirêkên civakî yani pirsgirêka aborî, tenduristî, perwerdehî van pirsgirêk bi şêvazekî total em çareser bikin. Şuxa xebata me hevla me jî li ser vê esasê ye. Pirsgirêka Kurd helbet îro li Bakurê یعنی Kurdistanê به شێوەیە کو د دەستورا بنگەهین یا تورکیەدە بجی ببن هونێ چارە سەر بکن یان هونێ بخوازن کو کورد جدا خۆ بڕێڤە ببن وێ چاوە بە ئەv ڕێباس divêt pêşî em vêya bizanibin ku mafekî Kurdan mafekî her milletî heye ku bikar bi statûya xwe bi serê xwe diyar bike. بله Em dibêjin pêşî bira devlet û ew milletên din jî vê heqî vê mafî qebûl bikin. یعنی مافێ چارە نووسی هون دپارێزن کورد بخوا چارە نویسا خۆ دیار بکن Belê belê em vêna pêşî divêt devlet û ew terefên din hemû vî mafî qebûl bikin. Belê. Yani Kurd milleteke ev millet jî dikare pêşeroja xwe diyar bike û pêşeroja xwe bi şêvazekî statûyê dikare tayin bike bi xwe. برێز هونێ چاوا کاروبارên xwe daliyê aborî de fînanse bikin ji ber hûn jî zanin xwedîkirina partiyeke siyasî ne karekî erzan e Şuxa ji bo ku destpêkirina vê pêvajoyê me hemen diyar nekir sedemek jî ev bû ku em bikaribin vê meselê jî çareser bikin. Yani mesela aborî jî çareser bikin. Heya niha ew kar û xebatê me kirin me bi nav xwe da yani nûnerê me ku bi mehan xercê xwe dan bi vî şêvazê me mesela rêbir lê piştî vê gavê îdî bi şêvazeke eşkere em ê li hember gel vê meselê jî elbette mesela me sereke ew e lê em dixwazin aboriya vê partiyê bi şêvazekî şeffaf bêkirin hem planê me jî hene hem bername me jî hene em ê wana jî diyar bikin. Belê birêz zehmet nebe bi kurtî heta hilbijartinên li pêş hûnê amade bin hûnê partiya xwe rakînin eger na hûnê piştgiriya kîjan hevpeymaniyê bikin Niha vê gav çend hev qalê me hene pêşî em wan konaxa divêt bi dest bixin. Yani derheq aborî teşkîlatên xwe, nûnerên xwe,
damezrînerê xwe vana hemû kî pêşî em bînin astekî bînin qonaxekî piştî wê em ê serî lêdana fermî bikin. Vê demê em nizanin, vê pêvajo çi qas bikişe em nizanin. Belê. İhtimal heye 3 meha jî, 4 meha jî, belkî salekî jî. Em ê îdî piştî vê demê, piştî vê ragihandinê xebatê xwe bi şêwazeke eşkere li hember raya giştî li ser medya civakî û medyayê hemû medyayê bikin. İdî em nizanin kîjan dem çi qas bikişe em nizanin. Belê A gelekî duyem belê. a duyem yani Keremke bi Kurtî zehmet nebe. vê devê belê vê demê ji ber ku em hîn partî nînin em nikarin biryareke kolektif bidin li derheq li bijartinê piştî ku partî ava bû desteyên partiyê vê meselê jî binirxînin û elbet biryarekî wî alî jî bidin. Gelekî spas bi rêz Enes Atîla Pay yek ji rêveberên destpêka nû mêvanê me bû zor spas. Spas.